baş, hûn çawa ne? Îro me yaneyeke nû bin di beşê yekê de şoreşên rizgariyên netewî. Şoreşên rizgariyên netewî, şoreşa Çînê û şoreşa Cezayirê. Şoreşa Çînê. Destpêkê em werin Şoreşa Çînê. Şoreşa Çînê di sala 1946 de dest pê kiriye. Di sala 1946 de dest pê kiriye. Cihê ku destpêkê bê Şoreşa Cotmehê a Rûsan bandor bûbû, Şoreşa Çînê bû. Ji xwe me got Şoreşa Rûsan destpêkê yanî ew yekemîn şoreş bû ku li dijî kapîtalîzmê bi ser ketibû. Kesê ku bê kesê ku bi vê şoreşê bandor bû, Şoreşa Çînê bû. Niha li vê dê ji bo rizgariya xwe têkoşînên mezin pêk anîbûn. Ji bo rizgariya xwe têkoşînên mezin pêk anîbûn. Ji xwe li vê dê armanca wan çi bû? Armanca wan ku xwe ji bin desthilatdariya mîtingerên kapîtalîst rizgar bikin û dewletên serbixwe ava bikin. Armanca şoreşa Çînê ew bû ku xwe ji bin desthilatdariya mîtingerên kapîtalîst rizgar bikin û dewletên serbixwe ava bikin. Niha li vê dê em werin piçkî li ser şoreşa pişt li ser rewşa Çînê beriya ku şoreş dest pê bike. Li Çînê em karin bêjin di nîvê duyem yê sedsala nozdehan de di nîvê duyem de yê sedsala nozdehan de pêşbazî li ser bazara Çînê dijwar diba. Pêşbazî li ser bazara Çînê dijwar diba û li vê dê ji berê ve jî li ser Çînê, em karin bêjin di navbera Japonya û Îngiltera û Ferensayê de wek wek pêşbaziyê, wek pêşbirkê li ser bazara Çînê çê diba. Li vê dê ji xwe dema ku şoreş dest pê dike, ji xwe şoreş jî di destpêka sala 1911 de dest pê dike, di destpêka sala 1911 de dest pê dike. Destpêkê di bin komîteya di bin komîteya San Yat San dest pê dike. Di bin komîteya San Yat San dest pê dike. Ev şoreşî li hemberî desthilatdariya derve bû. Li hemberî desthilatdariya derve bû. Piştre Partiya Komînîst Partiya Komînîst a di bin pêşengtiya Mao de dest pê dike, ev jî hem li hemberî desthilatdariya Japonyayê bû û hem jî li hemberî xanedanên hundir bû. Yanî li vê dê em karin bêjin şoreşa Çînê di di destpêka sala 1911 de dest pê dike, di bin pêşengtiya Sun Yat Sen dest pê dike û ji xwe ev jî li hemberî desthilatdariya derve bû. Li hemberî desthilatdariya derve bû. Ji xwe li vê de jî piştre Partiya Komînîst ya di bin pêşengtiya Mao de dest pê dike û li vê de ev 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 şoreş hem li hemberî desthilatdariya Japonyayê bû û hem jî li hemberî xanedanên hundir bû. Ji xwe em vegerin şoreşa Çînê, kî ev şoreş pêş xist û kî ev şoreş yanî pêş xistibû, em karin bêjin beşên karker û kesên bindest. Yanî em karin bêjin beşa karkeran û a bindestan ev şoreş bi awayekî bilez pêş xist. Ji xwe li vê dê jî ev şoreş digiha serkeftina xwe, digiha armanca xwe û dê demeke kurt de jî serxwebûna xwe distîna û xwe ji bin desthilatdariya dewletên mîtingir û hêzên desthilatdar ê kapîtalîzmê rizgar dike û xwe digihêne jiyaneke coş û xweş. Em werin şoreşa Cezayirê. Şoreşa Cezayirê, Cezayir di navbera salên 1946 an heya 1962 yan de dikeve bin desthilatdariya mîtingariya Ferensayê. Cezayir di navbera salên 1954 heya 1962 yan de dikeve bin desthilatdariya mîtingariya Ferensayê. Li vê dê şoreşa Cezayirê dest pê dike, pêşengê wê Ebban Remezan bû. Pêşengê wê Ebban Remezan, Ebban Remezan jî di kompleyeke kompleyekê de tê kuştin. Ebban Remezan di kompleyeke de kompleyekê de tê kuştin û şerê Cezayirê jî heşt sala berdewam dike. Heşt salan. berdewam dike. Li vê dê dibê di wê demê de şîneyên Cezayirê neh milyon bûn, milyon û nîvek jiyana xwe ji dest dide. Milyon û nîvek jiyana xwe ji dest dide û di yekê tîrmeha 1962 an de Cezayir digihe serxwebûna xwe û Bi yek dengî bi giştî şîneyên Cezayirê em karin bêjin weke dibê bi yek dengî serxwebûna xwe radigihînin û Ehmed Bin Bella dibe yekemîn serokê Komara Cezayirê ya serbixwe. Ehmed Bin Bella dibe yekemîn serokê Komara Cezayirê ya serbixwe. Temam, niha li vê dê em werin pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa ewil dibêje armanca têkoşîn û berxwedanên gelan çi bûn? Ji xwe me got armanca we çi bû? Armanca we rizgarkiriya rizgarkirina xwe ji bin desthilatdariya hêz û mîtînger û dewletên kapîtalîst û di do dewletên serbixwe ava bikin. Pirsa duwa, Şoreşa Çînê çawa hat pêşxistin? Şoreşa Çînê çawa hat pêşxistin? Ji xwe me got kesê ku ev şoreş pêş xistibû kî bûn? Gelê bindest û beşa keda beşên karker. Gelên bindest û keda beşên karker ev şoreş hat pêşxistin. Pirsa siya, Kapîtalîzm kengî li Çînê pêş dikeve? Kengî li Çînê pêş dikeve? Me got dema di nîvê duyem ê sedsala nozdehan de, di nîvê duyem de ê sedsala nozdehan de bi pêşbazî li ser bazara Çînê dijwar dibe û ji berê ve jî me got Japonya û Îngiltra û Ferensa li ser bazara Çînê di nava pêşbaziyê de bûn. Pirsa çara, Bi çi awayî şoreşa Çînê pêk tê? Şoreşa Çînê çawa pêk hat? Ji xwe li vê dê me got, di sala 1911 an de bê Komîteya Sun Yat-sen ev jî li hemberî desthilatdariya derve bû û Partiya Komînîst ya di bin pêşengtiya Mao de ev jî hem li hemberî Desthilatdariya Japonyayê bû û hem jî li hemberî xanedanên hundir bû. Pirsa pênca, Bi kurtasî şoreşa Cezayirê veke. Yanî îhtîmal pirsek ji we re were di ezmûnê de bêje şoreşa Cezayirê bi kurtasî veke. Hûn ê ji min bêjin no ev şoreş di sala 1900 Û yanî em karin bêjin Cezayir di navbera salên 1954 heya 1962 di bin desthilatdariya Ferensayê de bû. Di bin desthilatdariya Ferensayê de bû. Şoreşa Cezayirê jî kengî dest pê dike û pêşengê wê kê bû? Nibê di bin pêşengtiya Eniya Rizgariya Netewî Ebban Remezan dest pê dike. Di bin pêşengtiya Partî Di bin pêşengtiya Eniya Rizgariya Netewî pêşengê wê ji xwe Ebban Remezan bû. Ebban Remezan jî bi di wî şerî de bi kompleyekê tê kuştin. Şerê Cezayirê heşt sala berdewam dike. Şêneyên Cezayirê di wê demê de neh milyon bûn, milyon û nîvek jiyana xwe bi dest dide û di yekê Tîrmeha 1962 an de Cezayir digihe serxwebûna xwe bi yek dengî ji xwe Cezayir serxwebûna xwe distîne û Ferensa vê rewşê nema xwe li ber vê rewşê digire û neçar dimîne ku xwe ji Cezayirê vekişîne. Wana me li vê dê bi dawî dibe, hûn bimênin di kêf û xweşiyê de.